خەلک شنگالێ پەکەکە بە ڕەڤاندنا زارۆکên Kurdên êzîdî تۆمەتبەر dike û li gorî زانیariyên berdest bi sedan zarokên êzîdî ji aliyê PKK ve hatine revandin û beşek ji wan ji bo Qendîlê hatine birin û meşq û rahênana leşkerî bûatêkirin. Di dema ku çekdarên rêxistina terorîstî ya Daişê êrîş anîne ser devera Şingalê, jimareyek çekdarên PKK Sûd ji wê boşayiya ewlehiya navçeyê wergirtin û di zûtirîn dem de xwe bi ser Şingalê de sepandin. Kawa Îdo Xetarî serokê rêxistina civîn bo geşepêdana Kurdên êzîdî dibêje hebûna çekdarên PKK û hêzên din weke Heşda Şabî û Artêşa Iraqê bûne jê dera kêşeyan bo devera Şingalê. Duê baweriyê de ku yek ji sedemên ku aramiya Şingalê têk çûwe hebûna wan hêzan e. Kurdên êzîdî PKK bi revandina zarokên xwe tometbar dikin lê Şingalê û dibêjin jimareyek ji zarokê wan hatine windakirin û piştre derketin ku di nava çekdarên PKK de ne. Kawa Îdo eşkere kir ji bilî aloziya rewşa Şingalê PKK destê wê di revandina jimareyek welatiyên Kurdên êzîdî de hebû li gorî zanyariyên berdest. Heta niha PKK 300 zarok û herzekarên êzîdî revandine. Xetarî emaje buê çendê de û got ku ew êzîdiyên ku li ser destê PKK hatine revandin bi dû şêweyan hatine revandin. Beşek ji wan dema ku êrîş hate ser Şingalê rû lê Rojavayê Kurdistanê kirin û lê Rojavayê Kurdistanê PKK ew çekdar kirin û beşê din li Şingalê hatine revandin û zanyarî hene ku ew ê ku hatine revandin bo Qendîlê û cihê diniyê Kurdistanê hatine birin. هەروەها سەرۆکە رێخستنا جڤین بۆ گەشەپێدانە کوردên êzîdî da xuyakirin ku ew zarok û herzekarên ku hatine revandin ji aliyê PKK ve xwar temenê yasayî ne û li gorî tevahiya yasayên navdewletî ev karê ku çekdarên PKK dike qedexe ye.